Danasîna pirtûkan. Pirtûk, Şîn Şem. Nivîskar, Hamid Omerî. Nivîskar Hamid Omerî di sala 1977 de jî dayîk bû. Bi eslê xwe ji Omera ya Farqînê ye. Li Stenbolê di Zanîngeha Marmarayê de rojnamegerî xwend. Helbestên wî di kovara Nûbihar, Çirûsk û Tîrojê de weşiyan. Dîwana wî ya yekem Keser di sala 2012 de di nav weşanên Nûdemê de derçû. Încas dîwana wî ya duyemîn e û di 2016 de ji aliyê Weşanxaneya Avestayê ve hatiye çapkirin. Şîn Şem dîwana wî ya dawî ye. Yek ji helbestên ku ji aliyê Hamid Omerî di vê berhemê de hatine nivîsandin wiha ye. Çawa be ez ê bimirim. Çawa be ez ê bimirim. Ew ê neyê bîra min navê ti kesî. Tarî wê bikeve erdê piştî çûna min. Çawa be ez ê bimirim. Ez ê tî û birçî bim ji we re çi. Çavşînê wê neyê ser gora min. Çawa be ez ê bimirim. Li wir weka siya xwe ez ê bi erdê re biçim. Êşa min jî wê nebe îsqata min. Çawa be ez ê bimirim. Ez ê zor nedim xwe ji bo rojekê din. Wê hew bê pirsîn bêdengiya min. Çawa be ez ê bimirim. Wê birize can û bedena min. Wê nebe xem kêlika li ber serê min.